Swêdê keçeke Kurd ya serkeftî heye. Navê wê Kêfta Xelîl e. Ji Qamişlo ye. Niha li wî welatî dimîne. 19 salî ye. Ji sala 2015 ve li Swêd dijî û piştî ku pola danzdan bi serkeftin bi dawî kir, niha êdî wê kolêja pijîşkî li Zanîngeha Uppsala bixwîne ku zanîngeheke gelekî bi nav û deng e li ser asta cîhanê. Kêfta gelekî çalak e, di ber xwendina xwe re bi gelek çalakiyên cur bi cur radibe, di çalakiyên mirovî de beşdar dibe, berî demekê bi hevalên xwe re bi kampanya komkirina alîkariyan ji bo nexweşên pençeşêrê rabûbû, gelek alîkarî jî kom kiribû, êdî bûbû mijara medyaya Swêdî. Li gel hejmarek xwendekar du pirtûkên zarokan jî derxistine. Di ber wan karan re ew di warê parastina zarok û jinan de jî bi taybetî yên ku li koçberiyê rastî tundrewiyê tên bi wan re dibe alîkar û di wî warî de dixebite. Kêfta Xelîl ji Swêdê ji bajarê Yevle li gel min e. Kêfta tu bi xêr hatî? Wer serkeftî bî. Merhaba. Merhaba. Sax be. Kêfa min tê dema ku te dibînim di medyaya Swêdî de wiha behsa te dikin û li dawî te derbasî medyaya Kurdî dibî, Rûdaw behsa te dike. Te çi kir? Te çawa çûyî wir? Te çawa dikaribû bibî keçeke serkeftî, xwendekareke serkeftî? Bes dengê suala te nehat min. Min hez kir bizanibim kêf te. Te li Swêdê dema ku tu çûyî te dest bi çi kir? Yanî te çi kir heta tu bûyî yek ji kesên serkeftî li Swêdê? Ya ê min naka ya bideke xwend xwendê me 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 bekalorya xelas kir û ez me tib secilandi li Uppsala te wek te got. Û û tiştê wek te got ji ser ino me pere me pere me cemand ji bo seretana zaroka me teqrîbî 5000 dolara mû hevalê xwe me cemand. Me şolê biçûçik çê dikir me cemand wa perê hanê. Xweş bû mesela mirov bikaribe te pirtûk jî çap kirine. Ekîd. Ekîd ev şo ev şolê hemika min kir mesela niha ke min zîntir ji me mer ademe û û ez min kitêb danîn kitêbê şi'r me danîn ev hemî min kirin. Zehmetiyên zehmetî çi bûn? Mesela tu 2015 çûyî Swêdê? A li Swêdê vê tekê zehmetî zimana û û yek îndîmaj mujteme bibe û êm êm ji min re ne gelkî zor bû lano êm ez ez yek ez ser ez min dixwazim serkeft bikim yanî ez dayê min ez dixwazim pêşî diherim yanî êm cih dixwestin derê mujteme zêde dixwazim îndîmaj bibe yanî êm lûxet xwe cih de eliman lano lûxet wek miftê yanî yek nizan be lûxetê yek xelas nake li vê dekê yek şixul nabîne. Te xwendin te fê baş fêrî zimanê Swêdî bûyî Tu piştre çûyî camieyê niha tê êdî tib bixwînî, pijîşkî yanî em jê re dibêjin bi kurdî. Li Uppsala tê bixwînî? Rast e. Aha, aha. Kê alîkariya te kir kêf da? Hê? Kê alîkariya te kir? Kê musaada te kir? Ê alîkariya min kirin yanî ev şolê hemikî min kir hemi bi fedlê diya min û birayê min bûn yanî wana alîkariya min kirin û musaada min kirin. Wana min şecand yanî mesela naka ê min zindirê cemîya mer adem li nû diya min tê şixulî. Ino ew jî mutetewî bû ez jî tê dibelişîm yanî. Aha hûn her du di komela jinê de kar kirin Cemiyet el Mer'a tu jê re dibêjî li Swêdê. Kurd in yan Swêdî ne? Dengê te nayê gelkî dengê wilo diqetişê. Dengê min xwe gelekî bilind e lê îhtîmal e bi telefonê beşdar bê yan jî bi kompîterê bi laptopê. Dengê te nayê bes ê ê ez kam bikemilînim ser tiştê ez diştexilim dengê min tê te. Bêje bêje er. A çê dibe. Naka ez kam ser behsa cemîya mer a bikim mesela êm te dişuxilim mesela fireyê ê ê ê jine heye û ê zaroka û ê ê ciwana heye êm ez tê ciwana dişuxilim neno êm zimanê min heye yanî şeş zimana zanim te dişuxilim ji bo alîkariya hemika bikim bo musaeda zaroka bikim ê gon zan bi Swêdî û zan bi Swêdî yani. Bi şeş zimanan zanî? E şeş zimanan zanî. Tu bi çi zimanî zanî şeş ziman? Ka ji Ez Kurdî, Kurdî zimanê dayikê ye û û Erebî û Tirkî û Swêdî û Spanî û Îngilîzî. Aha, walla bravo. Bravo ji te re. Navbera te û Kurdên me li wir çawa ye? Kurdên me ku li Yêvle dimînin. Kurdê me li Yêvle em em gelkî ez gelk keskî nas nakim yanî em ez bêtir ez Swêdî re me. Aha. Tu baş yanî kêf da. Tu baş îndîmac bûye, tu baş întegre bûye bi civaka Swêdî re? Dengê te nehat te got çi? Tu baş tevlî civaka Swêdî bûye? A a. Mirov çawa dikare îndîmaj bibe yanî întegrasyon çi ye li gora te? Mero şo ke tevlî wa bibe vê mero meselen Lugat wek me got lugat gelkî gelkî muhim e yanî vê xwe bielmîn lugatê bo yekî nîmaj bibe û meselen wek neşatata bike yanî li cem me meqha ê lugatê hene yek kar tê dirûnê xwe bielmîne Swêdî yanî Swêdî hem meşîk bielmek û yek têke vendirê yanî yek şixulekî ji xwe re bibîne. Yanî yanî yek firsê emel ji xwe re bîne vê yek cihê dibibe yanî ê min naka êm piştî min bekalorya xilas kir berî ez bibelişim xwendina xwe bikim tib ê min mamoste bû mamostaya matematîk ji bo yanî ez cem xibra çê bil medreseyê Swêdî jî berî ez bibelişim xwendinê bikim û li vê dekê li Swêd vê meriv îtîmadê li ser xwe bike yanî yek ê ser 18 vê şixul bibînin vê pera bidin hevdû vê derkevin xanekî li halê xwe bes ê min nake li malê min yanî ez pera cemeyê ji bo derkevim piştre. Gelekî spas. Tu her hebî. Kêfta Xelîl xwendekara serkeftî ji Swêdê ji bajarê Yêvle. Tu her hebî. Gelek spas. Bi xatirê we.